گوندê قلدومان او بسر هرێما دێرکê ve ye wateya navê gund ew di çîrok hene ji bo wateya navê gund. Yek ji wan dibêje qulek di erdê de hebû û herdem dûman jê dihat ji ber vî hawî navê gund bû quldûman. Çîroka din dibêje çi? Dibe ew ji gotina kul dimînin hatiye û pêr bi pêr bi demê re jêr hatî gotin quldûman. Ew bixwe 40 kilometr li başûrî Rojhilatê dêrikê dikeve, nêzîkî 55 malan yan xaniyatê de hene. Nişteciyên gund nêzîkî 205 kesî ne. Karê gundiya jî çandiniye û xwedîkirina pez e. Xwediyên bawernamalê hene û bijîşk û endezyarên çandiniyê û petrolê jî lê hene. Dergeha Welîd li Rojhilatê gund dikeve û li bakurê wî gundê Tilxenzîr e û li başûrê wî gundê Swêdiya Şemer e û rojavayê wî gundê Girê Zêra ye. Piraniya gundiya ji êla Mîranin û Harûna û Omerka jî tê de hene. Bixwe ev agahî gihiştin me ji hêla Alan Memmo Slavorêz jê re. Ez jî bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Abdallah Kolo, spas ji we re.